Dem baş, dîsan di xelekeke nû de ji bernameya Ziman û Raman bi we re ne. Vê carê jî mêvanê me we ji Bakurê Kurdistanê ye. Ew jî weke mêvanê me yê her demê giranbiha, payebilind û rewşenbîrekî Kurd e. Ew jî Doktor Eser Çetîn e. Doktor Eser Çetîn li gundê Heboşiyê yê li ser Dêrika Çiyayê Mazî ya Mêrdînê hatiye jiyanê. Pênc salan li gund dibistana seretayî xwendiye û piştre jî sê salan li Şemrexa Mêrdînê dibistana navîn bi serî kiriye. Lîse jî li Amedê xwendiye. Sala 2013 yan li Zanîngeha Dicleyê beşê pijîşkiyê bi serî kiriye. Li heman zanîngehê sala 2020 an pisporeya pijîşkiya malbatê qedandiye. Niha li Stewra Mêrdînê dixebite û li Amedê dijî. Demeke dirêj weke xebatkarê şanoya kurdî xebatên xwe yên hunerî kiriye. Li ser tenduristiyê bi kurdî xebatan dike û li ser medyayê zanyariyên bi kurdî belav dike. Her wisa jî ji bo tenduristiya kurdî gelek nivîs û gotarên wî di rojnameyên cihêreng de hatine weşandin. Niha jî em û we bi hev re em ê biçin cem hevkarê min Keremo û Doktor Eser Çetîn. Fermo. Merheba hevalogirên hêja, mêvanên ezîz, hevalogirên li ber ekranê Kurdshopê. Berî her tiştî min hemî bi ser çav û seran hatin û bi xêr hatin ekranên me û bi xêr hatin bernameya Ziman û Raman. Bi bernameyeke din ya Ziman û Raman em li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku ev bernameyekî bi dilê we be. Wekî her bernameyê îro jî mêvanekî min ê gelekî bi qedir heye. Mêvanê min îro Doktor Bizîşk ango Eser Çetîn. Ser çavê min, ser serê min hatî. Ser çavê te, ser gula be, spas. Diyar bî. Keko can, ez gelek şad im ciwanên wekî te, heval û hogirên wekî te ku êdî di aliyê tibê de jî Kar û barê xwe bi kurdî dikin û civaka kurda di derbarê tibbê ya zimanê kurdî de jî agahdar dikin. Gelek kar û barekî bi rêk û pêk e. Destpêkê de tiştekî ku ji bo temaşevanên me tu bixwazî bibêjî hebe kerem ke, piştre em pirs û bersivê xwe bidin. Yanî tişta ez bibêjim ew e, bi rastî ji xwe ne hewceyê gotinê ye, em bi zimanê xwe bikarin her tiştî bikin û em bi awayekî xwezayî Ji dil em dikarin her tiştî bikin û em dikin jî. Tişkî pir zêde ji wan bibêjin tune bila her sax bin û bi kurdî û kurdewarî bijîn, bi tendurist bin. Saeta saeta te xweş be. Kek Gocan niha tu bi kurdî yanî li gorî em bêjin zimanê kurdî tiştekî nû ye. Helbet berê hebû di nava miletê de ev tişt hatin axaftin. Lê li gorî tiba ku em bêjin yan nûjen Tu tiştekî pir nûjen dikî. Niha karê te çi ye? Tu di warê kurdî de û bi zimanê tibbê tu çi dikî? Ez bibêjim ke ku ez bi xwe pisporê doktoriya malbatê me. Bijîşkiya malbatê beşek wisa xweş e, têkiliya te û mirova pir xurt e. Gel heye, sihet xweş. Ez bi xwe li nexweşxaneya navendî de dişixulim, ne li bijûngehê ango ocaxa tenduristiyê. Lê têkiliya min li gel pir xurt e, pir beş e. Destê min digihêje daxiliyê jî a zaroka jî a dinê jî her wekî din. Ez çi dikim? Ê min armanca min ew e ez bi awayekî ji xwe bawer, awayekî xwezayî qala bi piranî nexweşiya bikim. Beşa xwe de heye ez qal dikim lê ê ku ne beşa min be jî wek kurdekî, wek dixtorekî, wek pisporekî ez dikarim qala wê nexweşiyê bikim ji bo gel û ji bo ne tenê gel ji bo xortên niha, civaka niha hempîşeyên xwe tiştên kurdî parve bikin li ser tenduristiyê. Çi war dibe bila bibe, çi vîdeo, çi nivîs her awayî. Bi vî rengî têkiliyê te û miletê çawa ne gelo? Yanî milet tê, dayik tên, kesên ku kurdî nizanin tên, zarok tên, çawa ye, çawa ev tişt bi rê ve diçe? Bi rastî tu bibêjî yanî Cihê ku ez dişixulim ana jî bi piranî kurd in, kurmanc in em bêjin. Tu li bajarê Kurdistanê karê xwe dikî yan li dixebitim ana min li Wêranşarê xebat kir, li Amedê min pisporiya xwe stand her wekî din. Bi rastî têkiliya me pir xurt e yanî pir ji me hez dikin û hin ewqas têkiliya xweş çêdibe bi hem bawerî pir bi wan re çêdibe têkiliya zimanî dema bi heman zimanî bi kurdî em diaxivin him bêtir bawer dibin him xwe baştir rave û îfade dikin him jî têkiliya me xweş rûdine yanî. Saet xweş. Dema ku tu ji dayikekê re an kalekê re an pîrekê wexta ku tê rûdinê û tu hîs dikî ewa baş bi kurdî nizane, bi tirkî nizane, tu ji re dibê dayê ku dera te diêşê, çi, çi ye yan çi tiştek hestek çawa jê re çêdibe? Yanî bi rastî hestek şêrîn e, ez xwe dibînim ji xwe nû dikevin hundir, hîn bûne, elimî ne, hewl didin bi awayekî din, zimanekî din xwe bînin ziman, bi tirkî wan diqilqilin, yanî tu wê qilqilandina wan dibînî, Tu hîs dikî yanî tu hîs dikî, tu qêmî ji wan nakî. Ez jî wa bi şêrinahî rê ji ber wan vedikim. Yekser ez bi kurdî wan pêşwazî dikim, bi taybetî ew dê û bavên me tenê bi kurdî dizanin. Ji xwe êdî vedibin, yanî rûyê wan diguhere. Yanî wa wek fedîbûnek di wan de heye, paşê weke ku ji malê yekî bibîne wisa rehet. Xwe rave dikin. Dibêje Bedran Dêş an yanî ew derdê xwe bi kurdî êdî ji te re dibêje. Belê. Saeta te xweş be. Xweştir. Ev ka karekî gelekî gelekî baş e bi rastî. Yanî bi sedan belkî bi hezaran dayik û bavên kurd an kal û pîrên kurd mixabin vî tiştî nikarin. Yanî bi tirkî êşê xwe nikarin bînin ziman an bi zimanekî din jî nikarin. Rewşa viya ya yasayî çi ye gelo? Yanî Mînak dibêjim ne bi zimanê kurdî tenê jî yekî pênaberê ereba li vê derê hene, pênaberên em bêjin efrîkiyan hene û bi zimanên dibe ku bi tirkî nizam bin, ne tenê mesela kurdan da. Rewşa wî ya yasayî çi ye ku ew kes here û li wê nexweşxane a dewletê yan jî ê em bêjin taybet derdê xwe bêje? Ya bi rastî ez vê bêjim, di yasayî qanûnî tiştî wisa tam 100% rûniştî tune ye. Yanî nabêje bila wergêr hebe, yekî di navber navbenkar hebe, tiştî wer tune ye. Lê tu dizanî dema ziman pere bike ew tişta jî çêdibe. Mesela nexweşxaneyê taybet ez bala xwe didimê yê ku ji başûr tên tenê ji bo wergera wan kes hene, perwerdar hene ji bo ku wan bi xwe ve girê din. Nexweşxaneyê taybet ew wisa ye. Lê ji aliyê yasayî ve, qanûnî ve tişkî wisa rêvekirina li vî tiştî tune ye. Em bi xwe di qadê de dimeşînin. Yanî ev e piçekê li ser dildariya bizîşkan piçekê ew tu divê di vî warî de tu dibêjî wê lazim e ku çawa be. Yanî wek welatekî, wek dewletekî demokrat, wek dewletekî hiqûqnas, wek dewletekî em bêjin pêşketî lazim e di vî warî de çi çi bên kirin yanî li gorî te? Çi dibê kirin? Yanî divê teqez kesên ku li welêt şixulîn em bêjin li cem me şixulîn divê zimanê vê herêmê zanibe. Çi zarava dibe bila be, kurmancî dibe, dimilî dibe, em bêjin cihê ku gelê ereb hebe erebî dibe. Divê ew kesên ku li wir bişixulin ne tenê bizîşk û doktor, xebatkarên din ên tenduristiyê jî û em dikarin ji tenduristiyê derxin beşê din ên xebatan jî divê di wî zimanî de bê perwerdekirin. Wextekî dersekê bisîne. Qet nebe bikaribe em bêjin doktor e dikaribe nexweşiyê xwe re bipeyve ku te dêje çawa çilo ê vir di wê de tedawiya wan bidê. Perestar hemşîre ye. Çawa yê derziyê lêxê em bêjin kişe serûmayê de û de tedawî û pansûman her wekî din. Divê di astekê de bielimin, hîn bibin, bên elimandin û hînkirin çimkî gel bi zimanê xwe tê wir û têkiliya herî xweş bi zimanê dayikê tê kirin. Wek yasayî jî divê ev tişt bêne çêkirin. Wek mafekî însanî ye çimkî yanî kesekî ku bi ziman nizanbe qê Biçe nexweşxaneyekî bêje nikaribe bêje vê filan deram dêşan derdê min filan tişt e divê bimre yanî wek wî divê divê yasayekî vî Divê yasayî jî çê bibe û wisa li dewletên din Ewropa wan de pir dere de em bêjin wergêr wan hene. Kesên wergerê dikin ew dikin navbeynkar hene. Divê ew jî çê bibin yanî ew ê baştir be lê yekser her kes bipeyvin çêtir e. Mesela em bêjin xebatkar bi xwe Vî zimanî hîn bibe li gora min çêtir e yanî. Hele hele ne bi li bajar û bajarokên ku kurd zêde lê dijîn, ew personelên ku li wê derê ne fêrî kurdî bibin, bi kurdî Xweştir dibe. Saet xweş. Çimkî ji bo me yekser girîng e em bi têkiliyê bi nexweş re datînin. Em navbeynkara nexin navbera xwe çêtir e. Dibe ku taybeta xwe ji her kesê re nebêje. Fedî bike ji tiştan jê Rast bibêje. e, rast e. Ji bo wê ya wî. Pir baş e. Bira can, Mijarekî muhîm e di kurdî de. Yan piçekî jî nû ye, nizanim gelo li serê pir hatiye xebatkirin an na. Mesela terîmên hiqûqî, peyvên bibexşe peyvên tibbî, terîmên tibbî. Nizanim di vî warî de ferheng û xebat û tiştek hatiye kirin. Gelo di vî warî de çi xebat hene û divê mirov çi bike? Ku dewlemendiya zimanê kurdî de divê mirov bikaribe wêya ji wan binê axê derxe ê berê û tiştên niha jî lê zêde bike û bike malê zarokê kurda. Tu here bê bi rastî di vî warî de hinkî kêmaniyê me bi xwe jî wek şexsî jî em dikevin kêmaniya lê tu bibê nebê ji ber ku sadî zû dezgehên me yên ku bi rêk û pêk vê yekê dikin bi rê ve dibin alîkariyê piştgiriyê dikin tune ye ji ber pir sedeman tedî û tiştê ku em dizanin. Li bakur em bi taybetî tişkî wisa pir pêş neketiye. Li başûr bi soranî wan tiştê wisa bi rêk û pêk tam rûniştiye lê kurmancî tu bibêjî hinkî bi takekesî pir tişt tê kirin û wextekê em bêjin Weqfa Mezopotamyayê xebatek xweş da destpêkirin ji aliyê ferhengê, ferhenga tibê û termînolojiyê her wekî din lê tu bibê nebê gihiştina hevala û berpirsyariyên wan û Nîvco ma ez bawer im yanî tam negeşt armanca xwe. Divê mirov çi bike yanî ji cîkî dest pê bike yanî li vê kelepûrê kî dikare çi zêde bike divê ji alîkî ve bixebite yanî. Saet xweş. Heta niha kesek li ser ew terîmên tibbî xebatek, ferhengek, tiştek yan pirtûk an tiştek heye gelo? Ez hay jê nînim. Na kurdî tune yani ne negeşt armanca xwe derneket. Yanî ew xebat wek dihat destpêkirin tişt wisa hebû fikrek wisa hebû me bi rastî Komcivînê wê li wan jî çêbû lê mixabin negihişt serî. Negihişt serî. Di bana berdewam be jî hîn bi hûrgilî heya min ji wê xebatê tune ye. Ez bawer im sekinî. Kesên ku di vî warî de dixebitin hene gelo? Mesela ji bilî te ez pir rast lê nehatime. Kesên ku ji bilî te mesela. Doktor in û bi ziman re eleqedar in. Mesela di hin waran de ez dizanim ê ku bi em bêjin terîmên hiqûqî amade dikin, terîmên matematîkê amade dikin, ê felsefê amade dikin gelek dost hene. Lê di tibbê de kêmasiyek heye. Yan di vî warî de kes heye gelo hûn dikaribin bi hev re bixebitin çi zanim. Yanî wekî rêyekî bidin ber xwe. Yanî hevalê me yek du du hebûn, bi rastî ew jî feqî kayan guherî. Mamoste Erdal wan ew jî li ser alîkariyê destpêkê û wekî din pirtûkek dudî derketin. Bi rastî li Amedê ji di odeya Talîba de me bi xwe nav xwe de sê meha carekê wek bultenek dikê derxista me yek du beş derxist jî sekinî. Lê divê ev zêde bibe yanî kurdewar pir in mixabin ev kêmaniyek me ye em ji aliyê tenduristiyê îro diaxivin. Yanî ji xwe bi piranî em bêjin du heb twîtê xwe nikare bi kurdî vabêjin yanî jiyan ne kurdî ye divê rehek kurdî li me zêde bibe tevna kurdî em têxin nav jiyanê û wisa hevgirtinek çêbibe. Pirsgirêkê me bi vî awayî heye yanî em Ana ez bi xwe jî dikim, ji pir kesa heye ez ji kêfa xwe dikim, ez xwe dikim navdar û fenomen û çi. Nizanim, nizanim. Em wî jî razî ne. Nizanim min barekî ji êgir, min kirasekî ji êgir li xwe kiriye û sahideyê barê wê giran e û ji dildarî û bi derfetê xwe ez her tiştî dikim. Lê ez bawer im ew ê rê ji ber vê vebe çimkî jiyana dîjîtal, medya dîjîtal piştgiriyek mezin dike. Ez ji xortê niha jî hêvîdar im. Têkiliyên bi wan re çêdibin lê Hewceyên me firehtir mezintir bikin. Saet xweş. Ez ê di wî warî de jî tiştek bipirsim. Niha ez gelek caran lê rast têm, tu di derbarê gelek nexweşînan de tu bi kurdî agahdarî didî yan jî em bêjin hişyarî didî. Wekî mesela destpêka ku berf û bager bariyabû li Kurdistanê te digot yanî ji bilî şemtandinê ew nexweşîn heye, serma heye xwe bi vî rengî biparêzin, fêkî û avê kelandê û nizanim çi te behsa van tiştan kiribû. Di vî warî de kesekî din heye ku hûn bi hev dişêwirin yan tu bi xwe bi xwe vê hemû karê xwe dikî? Bi rastî pevek gotinek pêşiya divê ez ez bi xwe nanê xwe naxim Tirkiyeyê hevalê xwe. Ez bi xwe xwe dişixulim. Ha çi ye ez lêkolîna dikim, ez dipirsim. Ne tenê ji dixtor û bijîşk û em bêjin tenduristvan. Di vî warî de zêde ji tiştan jî însanan napirsim çunkî kêm zêde ew me heye. Ez ewle me. Belê belê neh sal ez dixtor im, neh sal ez dixtor im, nêzîka du sal ez pisporiya xwe dikim. Lê ez ji gel xwedî dibim. Carna ez pevekê davêjim ber wan, ez dibêjim hûn ji vê re dibêjin çi? Li herêmê we va çi ye? Ji bo çi tê gotin? Nexweşiyê min tê ez ji wan dipirsim gelo va çi ye? Yanî ez her dem ji tiştan re vekirî me ku xwe lê li xwe zêde bikim. Çimkî behrek bêbinî ye bi rastî zimanê me. Tu bibê nebê bi herêmî be, bi wekî dinê be, tu ji tiştna dibe ku mehrûm mabî û tu nizanibî. Loma ez fikr û nêrînê însanan distînim. Carna berî parvekirinekê ez kêm zêde fikra însanan jî distînim mirovan. Saet xweş. Tiştekî din, ew cihên ku te lê xebatê kir, cihên ku te lê bizîşkî kir, te got Wêranşarê, te got niha li Stewrê. Ez Stewra Mêrdînê me, Amedê. Têkiliyê te û gel, mesela ew dayikên ku tên an zarokên ku tên an têkiliyê we bêtir bi kurdî ye gelo li van cihan? Belê, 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 teqez wisa ye. Yanî ê ku kurdî nizanibin, mixabin ne kurdî ye. Lê belê ê ku zanibin, Ez hewl didim ku her dem kurdî be, ez rê li ber wan vedikim. Yanî ez divê bila baweriya wan hebe, bi zimanê xwe rave bikin. Yanî hatin wê derê, wek min ji te di pêşî de jî got, tên xwe ditengijînin ew dikin, ez bi xwe ez wan digidgidînim, rê li ber wan vedikim. Ez ne bi kurdî be jî ez zanim ew kurd e wê kurdî zanibe, ez ê ez wisa jest û mîme kurdî davêjim. Ez ê wî, erê, wa, temam. Ne wisa, ne wilo, ne werê. Yanî ez tişkî dibim bi xwe ber ew vedibe. Heta ji me be ez rê li ber vedikim lê tu bê nebe ez ne mamosteyekî zimanê kurdî me û derdekî min wisa tune ez nexweşî xwe tedawî dikim, muayene dikim, teşhîs her wekî din. Ez heta ji me be rê li ber wan vedikim. Her car ez ji axaftina wê re vekirî me. Ew çi li te zêde dikin? Yanî zêdekirina wê ji xwe tenê bi min re bipeyve jî xweş e. Çi zêde dike? Pratîka min zêde dike, em bêjin Helecana min nû dike, zindî dihêle. Ev tişkî pir xweş e. Tiştê nû carna ji wan hîn dibim. Belê. Mînak min bo çi vê pirsê pirsî? Wekî mînak mesela pîra min digot kapoka min dêj. Yaw ez difikirim difikirim kapok çi ye? Wekî vî mesela dayikek tê dibê nizam anîşka min dêşe. Dikole anîşk çi ye? Çena min dêşe, guhê min dêşe, pozê min dêşe, çavê min dêşe. Yanî bi hezaran di vicûda însan de Ew hene. Evan tiştên ku balkêş ku tu nû jê ew dibêjî ev der ku re çawa ye tiştên wisa diqewimin. Teqez diqewime mesela ez tişkî hinkî komîk jî bêjim yani şêwra me xweş e. Ez jî şukur yani ez ji Dêrikê me li gund ji gundekî wê deştê me. Ew zaroktî de ji bo mezin bûme yani min heywan der sewal xwe dîkirî her tişt min kiriye. Loma bi rastî ez ji organan tu bibêjî her tiştî ez pir zanim. Lê dîsa jî tiştê balkêş diqewimin. Tiştên wisa çandî, tiştên şanoyî. Em bêjin wextê Covîdê tê bîra min Kaloyek hat 70-80 salî wê çaxê parza derneketibû aşî. Wî li min zêde kir min jî li wî zêde kir. Çi bû? Min got. Te çi kiriye, çawa kiriye, teşhîsa daniye, test kirine, nekirine? Got xweş e filmê min jî kişandine. Got kîja filîm? Got filmê wek tenûrê. Got tenûr, ya xwe ço kêfa min hat. Tenûr. Ê min got tenûr, min got digot req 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 ê got çiz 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 çiz. Tomografî de çiz çiz jê dike. MR divê req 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 req. Got wele a çiz çiz jê dike. Ya min zanî tomografiyê kişandiye min ji xwe rast kir min lê zêde kir. Ew di Turkiyê min de ez tu çi ji bîr nakim. Pêvek pir xweş bû. Got ez xistim wê filmê wek tenûrê. Saet xweş. Ser meselê. Eva eva gelek yanî di nava miletê de terîmên bi vî rengî gelek gelek hene. Yanî mesela min ez li ser ew ferhenga hiqûqî demekî xebitîm ez û parêzerek bi hev re. Ez nêzîkî du sê meha ketim sihayê. Yanî mesela wekî mînakê min got ez diçûm li gundekî min digot mînak du malbat şer dikin li vê derê. Pezê yekî dikeve nava em bêjin zeviya yekî zebeşê wî dixwe germî wî dixwe nizanim çi. Gundî dicivin ew ê wan li hevdu bînin. Dema wan li hevdu tînin navê wê civînê çi ye? Dema ku zirara yekî bûye dibêjin wele sedbanot zirara te bûye divê tu heqekî bidî wî. Navê viya çi ye? Navê wê ziyanê çi ye? Navê wê xirecirê çi ye? Navê lihevatina wan çi ye? Ê ku bi rêva dibe çi ye? Evan tiştan tev ji sihayê mesela hiqûqî ye. Çimkî kurda te dî ew nekiriye. Em bêjin tu carî hewara xwe li dewletê danexistine. Hemû tiştê xwe di nava xwe de hetanî em bêjin xwedêneke, mirinekî, kuştinekî nebe nava xwe de hel kirine. Hîn jî dikin. Hê jî hê jî di nava xwe de hel dikin. Rûspî ya dikin. Ev tişt di kurdî de jî şey di mesela tibê de jî mirov dikare bike gelo çawa ye? Çawa neke? Ê me alîkê min î avantajek min î xweş heye ez medya civakî pir xweş kar dikim medya dîjîtal. Yanî bi rastî qedr û qîmetê didin xebatê jî û qedrgiraniyên wek te bi min re parve dike. Ez qadê de jî zê bikim kêm zêde ji bo siberojê tiştê min hene ez hinkî mirovek şên û rehet im jî em bêjin ji xwe mirî jî ez dikarim ew bikim ji haliyê henekî wekî din. Lê ez ji medyayê jî pir tişta distînim. Bi rastî ez têkilî datînim, ew dikim, ez dişêwirim. Ha tu bibê nebê ji rayê tenduristiyê ez bi xwe li qada xwe, li gundê xwe pir cara ji diya xwe, bavê xwe, mamosteyên mezin ew in ji xwe. Ez ji wan dipirsim. Apanê xwe, derê xwe, mezinê xwe ez tiştan dipirsim, ez meraq dikim, ew dikim yanî balan dikişînim. Belê. Bira can, te behsa sosyal medyayê kir. Tu gelek jî bi baş bi kar tînî. Mirov dikare çend pêşniyara ji keç û xortên kurd re bike. Mesela gelek ji wan ev sosyal medyayê pir bi awayekî xirab jî bikar tê. Mesela popîlerîte û nizanim çi temam. Mesela popîlerîteyê jî bira hebe. Magazîna kurda jî bira hebe. Yani bo min nexem e. Yani ez bila kûçikê kurda û wehşê kurda jî hebin. Ez pê kêfxweş im. Kurd dikarin medya civakî çawa vegerînin avantajê yanî vegerînin sûdwergirtinê gelo? Di vî warî de pêşniyara te çi ye? Pêşniyara min ev e bi rastî Seyîd em ji kokê dest pê bikin. Yani divê ev vê amûrê bawakî kêrhatî û xweş bi kar bînin. Bi zanetî bê ku jiyana xwe tevlî hev bike, bê ku mejî û hiş û aqilê xwe laşê xwe pûç bike. Bi rastî bi zanebûn, bi tişt û bi baldarî. Bi rastî tu anan lê dinêrî ez du sal va bi rêk û pêk ez xebatên tenduristiya kurdî dikim. Roja ewil û an ez datînim ber hev du wisa geşedan û pêşketin heye di nav xorta, xwînera, dera pir heye. Yani divê tişkî pir hêsan e. Tu Kurd î, rehat e Kurd Kurdî bike. Ya zimanê xwe tu zanibî ha. Pir eyb e mirov zimanê xwe nezanibe. Bi rastî gora min pir tişkî ji rêzê ye ji xwe. Mirov di sedsala 21mî de êdî bivê ji zimanê xwe hîn bibe, fêr bibe, perwerdeyê bixwaze ew bike. Divê vana ne li ma be. Ji xwezayî divê mirov bike û xort jî pêşeng in gora min ciwan, tişt. Çimkî karin pir biguherînî. Xortek karin malbatekê, malbatek du malbata de û de Wek kevirên domînoyê li ser hevdu herin, bişemitin. Lê ew çi bikin bi zanetî û hêsan in. Guhê xwe bidin yanî nebêjin erê ez fêm dikim nikarim pê nizanim çi nizanim nivîs wisa ye ez xweş diaxivim tişkî pir hêsan e. Şaş be jî bira xeber de. Erê şaş be jî bira xeber de erê. Nivîs pir hêsan e kurdî bi rastî zimanekî fonetîk e çawa tê xwendin wisa tê nivîsandin. Xeya me weya me qeya me heye yê şewqê du kumê me heye yanî Ê tiştek tune ye qediya çûye yanî di serê xwe de mezin nekin yanî em kedê xortê me wan ji bo pir tişta dide ji bo gerê didin ji bo kêfê didin ji bo xwarinê didin ji bo vexwarinê didin ji bo ji bo arabeskê didin ji kaza xwe dişewitînin her tiştî dikin ya ji bo zimên rojê 20 deqe nîv saet tenê guhê xwe bidin ya de û de her tiştê pir xweş bibe yanî ez vê bawer im mirovê ku bi zimanê xwe dayikê Baş bizanibin û têkiliyê bizanibin bi gel re deyne, bi her awayî serkeftî ye ji xwe. Bêtir têgihiştî ye ji xwe. Û xwebaweriyek jî mezintir çêdike û pir têgihiştî ye û tevne xweş ye bi rastî. Di kîjan tayî de dibe bila bibe divê guhê xwe bide vê yekê. Ev pêşniyar min ji bo wan ew e. Pir muhîm e. Pir muhîm e. Kirin ke. Te got fenomenbûn, zanebûn tişt. Bi Xwedê bila bi kurdî ye çi dike bila bibe. Bila Jî wisa ne, na na. Bila bila fenomen bin ha. Çi dike bila bi kurdî be bila çêra bike. Erê ya çi dike bila bike. Erê welleh. Niha tiştek dî mesela tu bi kurdî ew dikî tu bi kurdî dema behsa nexweşînan dikî mesela çend çend roj berê te behsa ew li ser Basûrê tiştek nivîsandibû berî wî te li ser Nezleyê wekî zekem ku dibêjin em dibên zekem û dibên Em dê şew bi hal. Wekî van tiştan dema tu dikî li ser medya civakî ji te re peyam tên yanî dibêjin filan derê me dêşê an nizanim çi vî tiştî bi kurdî qet ew ê were têkiliyê we çêdibin fî rengî jî. Bi xwedê bi taybetî wextê koronayê de kezeba min reş bû. Yaw nedibû telefon nedisekinî medya nedisekinî. Ji ana ji misal hinek daxwazên wisa tê bê henî ne ji bo tişkî. Te dişopînî divê tu çima bersivê nadî min? Dixeyîdî jî. Mamoste Mirzayê tu wisa yî. Ma te ji ku dîtime te ew kiriye yanî pirs û bersiv tu çêdibe nexweşiya dipirsin ez bi piranî nexweşiya dibersivînim. Tiştê pûç û vala be ez nabersivînim. Yanî hinek heyî bi armancê din ew dikin lê pirs tên û xweş in jî em têkiliyê xweş me daniye ez wan bêjim yanî ez pir alîkariya wan dikim. Mesela kesên ku niha em bêjin salek berê hetanî niha wekî berdewamî hene tu her car her car me re diaxivî Tenê mesela me a bizîşkî ne mesela tenduristî a mesela mêjiyê jî çawa problemên me yê bi vî rengî jî çêdibin. Yani tu wayê berdewamiyê tu wan re sohbet dikî li viya filan tiştî miqate be dayê li filan tiştî miqate be filan goştî nexwe filan tiştî tiştên wisa bi vî rengî çêdibin. Ya di medya dîjîtal de tu bê nebê 100% ku ew dayikê me wan çê nebê jî bi zarokên wan re çêdibin. Weşanê zindî de bê diya min li vir e ez li wir de destsilava ji dayê diçim çimkî medyayê tune ye ew ê tune ye. Lê tu bênê bi peyam de wek em bêjin Instagram, Twitter her wekî din derê din de têkiliya me çêdibe çi dinivîsin ez dibersivînim heta ji min nebe. Saet xweş. Mirov nikare gelo wergerên tibbî yanî yan makale dibin, nivîs dibin an pirtûkên bi vî rengî mirov nikare wergeran bike da ku di vî warî de bi taybetî di kurdî de gavek bête avêtin. Di vî warî de tu çi difikirî? Ez pir Pêşniyarê di cî de dibînim vê yekê. Bi rastî divê bê kirin bi taybetî kurdên em bêjin ne li welêt ê ku em bêjin diasporayê ziman dizanin em bêjin fransî dizanin ji fransî wergirine. Almanî dizane bila ji almanî wergirine. Îngilîzî her wekî din. Yanî her kes ji aliyê xwe de tişna bike û bavêjin nav wê kelepûrê wê çîkê wê birkê em wê birkê tije bikin wê xweş be yanî. Em pêşniyarekî ji wan camê re re bikin. Ji kerema xwe ew bi taybetî ew ên diasporayê dijîn û yan jî wergerên me yên ku bi îngilîzî û an zimanên biyanî dizanin terîmên tibbî yên dinyayê ji bo me wergerînin an di vî warî de bi rastî jî kêmasiya kurdî heye ne wisa di kurdî de gelek gelek kêmasî heye. Teqez ya em bi rastî em hîn em bi çarpiya diçin em nû ser niga dikin hîn em nebeziyanî em hîn bimeşin ê bibezin. Çarepîk. Çarepîk çarpiya çarepîka em diçin em êdî tena disekin ser niga em disekin sekinî ne lê divê em vê mezin bikin yanî pêşniyara me ew e yanî bira heval û hogir mirovên ku di wan zimanan de tîr û tîr û tije nekane û wergerê bikin bikin çêtir e ji ber ku tu ji yekser ji wî zimanî bike ew xweştir be yanî tehma wê xweştir be xira nabe nabe arava aravê aşorka aşorkê yanî wê xweştir be pêşniyara wê Di vî warî de di vî warî de eger pêdiviyekî çêbe însan dikarin li doktor Eser Çetîn bigerin pêdiviya we bi hevdu çêbibe hûn dikarin alîkariya hevdu bikin wisa hêvîdar im bibe. Ez jî rica dikim. Ez jî hêvî dikim alîkariya me bikin bigihêjin me. Peyva pirsa min ya dawî û hêdî hêdî em tên dawiya bernameya xwe. Pirsa min ya dawî wekî gelemperî rewşa zimanê kurdî li gorî te di çi re di çi halî de ye? Ji bo bilindkirin û geşkirina zimanê kurdî divê em çi bikin? Yanî bi rastî êm ez mirovekî ne bi dil ez bi mejî bi serê xwe di hişê xwe difikirim. Real. Real im em rastiya divîn yanî goştê berxwe li ber çava ye rewşa me ber çava ye lê ez mirovekî bi wisa jî erênî me. Ez mirovê xebat û têkoşînê me û ji xênî serkeftinê rêyê din ber min tune ye. Ji bo kurdî jî ez di vê rêyê didim ber xwe. Kurdî pirsgirêkek me heye em di mal û nemayê de ye. Mixabin zarokê me tê dipişivin û asîmîle dibin ziman di zaroka de kêm dibe mezina de zêde dibe. Lê ez bawer im ê wana jî wer vegerînin mê bi awayekî wan jî têxin nav vê tevgerê vê Herikîna xweş vê meşa şêrîn û em ê bi ser kevin. Yanî em ê bi awayekî şêrîn ji dil em ê vê xwe karî bikin tiştekî ku vala biçe wê tune be. Hêvî me. Em ê bigihêjin hevdu em ê ser kevin. Li cihê ku tu lê erk yanî û kar û bar dikî rewşa axaftina zarokan tu rast lê de car bi car fotoyê we jî li gel hevdu dibînim rewşa wî çi ye gelo? Pir xweş e. A bi kurdî diaxivin? Te Serdîno Çavê te baro. Îja min dikê îro twîtek bi xwedê bar te bernama te hebû. Ez ê bîr ba ser ji bo kurdî hilbijêre min ê ew mînak bide. Çîrokek balkêş te dî em li Amedê dibên navê zarok felankes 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 e kurdî ye lê bi tirkî. Ê me eynî navê wan felankes felankes felankesên xweş kurdî ne û kurdî. Yanî bi wî hawî ez ê lêximê. Yanî. Ê wisa hene, hene ji xwe. Vanê din hin dikin yanî. Ew e yanî ê ê tu rast dibêjî ne ê ku li ser wê axê ye ew destê xwe dixe û dide wê xweliyê rastiya wî heye û bi kurd wek kurd kurdî mezin dibe yanî. Ez bîraniya xwe bêjim du roj berê nexweş pir û pir zêde bû ez pir dibetilîm lê zarokek wisa biçûk hat navê Zîlan Şekirek hingî min ez diçûm dihat ez pê şa dibûm min digot navê te çi ye tu çawa yî dipeyivî bi kurdî yani min pê stresa xwe davêt nîv saetî li wir bû ez terapî kirim çûm erê ez rehet bûm bi rastî. Saeta te xweş be Doktor Eser. Ser serê min ser çavê min re hatî. Te şeref da bernameya min. Rica dikim. Ser serê min ez gelek gelek şad bûm bi hatina te û xortên wekî te, ciwanên wekî te, heval hogirên wekî te Xwedê bike hezar car, bike bike milyon kesên wekî te bibe malê zarokê Kurdan. Malî ava tu here bî. Ser serê min re hatî, ser çavê min re hatî. Spas dikim. Temaşevanên hêja, îro mêvanekî min gelekî geş, gelekî şîrîn hebû. Doktor Eser Çetîn mêvanê min bû. Em li ser tibbê û li ser ziman û li gorî xwe çend tiştan bi we re parve kir. Hêvîdar im bi dilê we be. Heta hefteyeke din, heta bernameyeke din ya ziman û raman bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji hevkarê min Keremo û mêvanê wî giranbiha Doktor Eser Çetîn. Temaşevanên hêja, heta mêvanekî din û zanyarî û ramanên nû di xeleka hefteya bê de hûn bimînin di xweşiyê de.